هەموو تشتی سپاس دکم بخێرهاتناوەتکم ڕۆدا و بڕاستی ئەو جارایەکێ ئەزێ سۆڵۆ کۆنسێرت هەولێردم چەند جار ئەز هاتمە لێ نە سۆڵۆ کۆنسێرتم و بتایبەتی ڤێکەلهاگ و تاریخای گەلێکی دوو درێژی هەڤە و گەلێکی کەڤندارە ji bo min bi rastî tiştekî sürprîz e ji bo min tiştekî gelekî kelha hewlêrî bi rûmet a sibe vê konsertê û bi taybetî jî mêvan taybet in ji bo min tiştekî gelekî xweş e û jê serkeftilê wînê çi pêşkêş kirin wek hûn dizanin berî mehekê albomekî nû derket bi navê Dilnama Ez ê ji vê albomê çar pênc strana bêjim û ez ê çar pênc stranê berê albomê xwe berê ez ê bêjim ez hêvîdarim li gorî atmosfêra vir bê bi rastî jî ez ji cihekî dûr hatim li Doğu zî têbûm festîvala kampanîkî çêkiribû li wir jî ez ê ku rast hatime vir ez hêvîdarim nekê mîwir bê û li vir jî coşekî xweş em derbas be. Başa te gelek konsert li Ewropa jî li derxistin bizanin cem te ciyawaziya konsertatna bera Kurdistan û Ewropayê de heye? Navextê em bi konsertê Ewropa û coşa Ewropa û milletê me Ewropa weke dizanê milletekî xerîb e û dûrî welatê xwe ketiye çilo bibê wê ne weke hundirûyê welat bê zanê lêno em dûrî welat cude ye zanê her tim ev der cihê me warê me serê me de ye ji ber wilo coşa wir ez dibînim ji yê vir coştir e me'el esef gereke newlo bê sebeba wê ez bahorim hê nerûniştiye mesela ji bo hunermendê Kurd hê ew stîlê konsêrta ji bo hunermendê Kurd li paytexta Kurdistanê hê nerûniştiye niha li Bakur rûniştiye zanê li Bakur her tişt rûniştiye em stranekê dibêjin berî me ew dibêjin hê li vir nerûniştiye bîr û baweriyê min de berî kampanyê xerîb xwelpêşiyayê me Kurda dane xwe avêt nevin ji ber vê yekê ez dibê gereke konsêrt zêde min kampanyê Kurda zêde bin piştgirtiya hunermendê xwe Kurd bikin bîr û baweriyê min de ev der jî wê birhekî dîtir bê û ew kulturê li va parçê dîtir jî wê rûnê li Kurdistanê. Başa kak xêromala müzika zehawî her heyv li vî cihî li ser qelaya Hewlêr ku mêjoya vedgerê bû zêdeyî 8000 salan konsertekî li dar dixe her heyv em bizanin bin re'ya we nerîna we li ser van konsertan çi ye? Bi xwedê tiştekî cihê serbilindayî ye rastî hejar bi xwe mûzîsfan hejar bi xwe însanekî ritmevan e yanî hejar bi xwe موزیکا دنیا ناست که و ریتمی دنیا ناست که و هر وڵاتێکی بچێت تەرزی یەکی وەکە هەژار ئیرۆ پرۆگرامێکی هالۆ هەرمە نەهەسانیە ینی نەهەسانیە پرۆگرامێکی برێک و پێک و هەرتمجی زندی چێ دەبێ وەکە هونەرمەند ئەس دبینم جێ سەرکەفتنێ و گەرەکەم پشتایی بگرن لێنۆ پرۆژێوی پێشدا ئەس باوەرم وێ تشتێک gelek baş bike نەگۆ ئەv زەهاوی مۆزیک هاوس ئەس باوەرم دەما پێشدا وێ پرۆژانە دی بکەی یعنی ji vê merhela zihayî mozîk house wê çê belkî herê caz belkî herê blues belkî herê pop yani wê ille tişt nedî bêne serê wî fikir nedî bêne serî wî na got pêşketinê bike û ev ji bo me jê serbilindayî ye ez karim vê bêjim. Başa pêm waye ev zêdeyî 5 sala ye di dûrê Rojavayê Kurdistanê bizanim çi peyameke te ji bo Rojavayê Kurdistanê heye? Xwedê Rojavayê Kurdistanê hertim dilê min de ye ez ev salek ez neşûma carekê berî salekê ez
6 مهنیڤە مام وەختێ میژی کێمە نها ئەس نێزیکم لێ مالەسەف واجباتی مەهەنە ئەس مەجبورە هەرم لێ ئینشەڵڵا ئەس نێزیک هەرم هەما وەختێکی ڤالا چێبێ ناگەلێکی گەرمەژی و کارێمیژی هەیە ڕۆژاوا هەرتم دلێ بدەیەوە هەر شار پارچی کوردستانی دلێ بدەنا لێ ڕۆژئاوا تایبەت ئەس ژوارە سەرکەفتنێت خوازم گەلێمەی ڕۆژئاوا ئەس هێویدارم ڕەوش باش بێ ئەس هێویدارم ملەت بکەوێ بێجا وارێکی فەرەهیە پێشیا خۆ ببینێ و ڕەوشایی خۆش بێ و سلامەتی بێ ئەژی تەسپاس دکەم هەموو سپاس